Prensîpa şazdehemîn, Ragihandina ku ji hêla Xwedê ve hatî destnîşankirin û destnîşankirin. Yanî ji bo ku em di jiyana xwe de xêr û bereketên Xwedê biceribînin, divê em xwe bigihînin hev. Pawlosê şandî nameya xwe ya ji Efesî û dêrên cuyemîn re prensîp bi mînakan rava kir û ew bi rastî di hemî nameyên xwe de rava kir. Ev têkilî ye. Lê Pawlosê şandî ji ev prensîp bi destê mirovên din eşkere kir û em vê yekê li vir di Efesî beşa 6 û ayetên 21 û 22 de dibînin ku min jê re got raportek kesanê. Ew dibêje, Lê ji bo ku hûn jî bizanin ez çi dikim, Tîxîkos, birayê min yê delal û xulamê dilsoz di Xudan de, ku min ji bo vê yekê şandiye ba we, wî her tişt ji we re bide zanîn. Alîkariya wî bikin. Çima ew şand? Ji bo ku hûn halê min bizanibin, lê sedemek duyemîn heye û ev sedem jî ew e û dilê we rehet bike. Ev yek ji wan kesan armanca danûstendinê Pawlosê şandî di vê nameyê de û di nameyên din de ew e ku wan teşwîqê bike û bide nasîn û fersend dike bidê wan ku bi ragihandina ku Xwedê destnîşan kiriye û destnîşan kiriye bereketê bijeribînin. Ez bawer dikim ku gava Tîşûkos bi vê nameyê gihiştî Efesê, wê riya xwe ber derên duyemînên bajarên Asyayê domand. Ji bo ku hûn heman peyamê ji wan re bixwînin û bi van aghadariya ku Pawlosê şandî gelê dêrê teşwîq bikin û her wiha ji bo ku van kesan bi xwe li ser şert û mercên Pawlosê şandî li wir da girtigihê di aghadar bin. Bikin. Wî ji wan re dua dikir û xuya bû ku vê peyam û vê ragihandînê cesaretê didê wan. Pawlosê şandiyê vê yekê ecêb şirove dike. Xwedê ev yek ji me re eşkere kir ku bi tevahî mizgîniyê daye me. Ew me dide zanîn ku daxwaza wî çi ye. Me bi saya peyva wî îmtiyaza me heye ku em hevdu teşwîq bikin. Ez ji beşa diha ya Ibraniyî hez dikim û em nikanin kê Ibranî nivîsandiye lê bi rastî ew peyamekî pir bi hêz e. Ez û wî bi xwe bawer dikin ku Apolos û ew nivîsandiye lê ez nikarim vê çêrokê îsbat bikim lê ew pir girîng e ji ber ku di dawiyê de ew peyva Xwedê ye. Were em ji Ibraniyî 24 bixwînin Û em hay ji hev hebin ku hezkirin û kirînên qenc bidine xebatê. Ew ne wek hinekan li hev tên, lê şîretan li hev dikin û hê bêtir ku hûn dibînin ku roj nêzîk dibe. Dibêjin em ji hev re mizginiyê didin an ji hevdu teşwîq dikin, ya herî girîng ew e ku em bi hêzaniyê rawestin, ji bo min ev tiştekî pir Sorsrist e. Di heman demê de têkiliyekî bi hempa û ecîb di navbera emrê Pawlosê şandî ya di derbarê teşwîqkirinê hev dîn û di peyva Cesûsa ku behsa Ruhê Pîroz bike heya dema ku şagirt û şandiyan got. Ez ê teslîkerekî din ji te re bişînim ku bi te re bi rêberiya te bike nav hemû rastiyê. Îsa got, Ez ê di dawiya rojê de handanekî ji te re bişînim, ku tê wergirandin teşwîqkar. Lê li vir nivîskarê namaya ji Ibraniyên re dibêje ku em dikarin bi peyva ku ji hêla Ruhê Pîroz ve ji me re hatiye dayîn, ku dilşewat û cesaretê dide hev, ji Xwedê cesaretê bidin hev. Çawa ku wî ji şandiyan re eşkere kir, ew jî mizgîniya pîroz didin me, lê guh bidin girêdanê pirjimariya peyva Paraslîtîtos. Ev tê wê watayê ku em ji hev re ji serat û handan in, çawa ku Ruhê Pîroz di dayîna peyva Xwedê de handan û handan bû. Gotinek me heye ne tenê Xwedê ku hevdu teşwîq û teselî bike, lê Ruhê Pîroz di hundir û me de dijî da ku ji me re bibê alîkar ku em hevdu teşwîq bikin. Ev ji bo min gelek sosret e û kêfxweş e. Ji ber vê yekê em dikarin hevdu ragihînin û teşwîq bikin ku vê prensîpê bi cih bînin. Mesele li vir ev e ku Pawlos nameya xwe bi dawî kir û di Efesî beşa 6 û ayata 23 de got, Silav li ser birayên be. Ev ne tenê dilgermiya dil e, lê ev yekbûn û yekîtî ye, yanî em yek in. Û ji hev hez bikin çawa ku Mesîh ji we hez kir û Xwedê jî hezkirina xwe da me, da ku em ji hevdu hez bikin. Bawerî, bila bi baweriyê Îsa Mesîh di nav we de rûdinê û bila hêza xwe bi Ruhê Pîroz bixebitîne, ji bav Xwedê û ji Xudan Îsa Mesîh. Kerem bi wan hemûan re yê ku ji Xudanê me Îsa Mesîh hez dikin, di nav bêxebariya de. Amîn. Gava ku hûn li ser teşwîq û ragihandina hevdu difikirin ku Xwedê sêwêrandiye û destnîşan kiriye. Ez nikarim dîsa li ser peyva ku Pawlosê şandiyî bi taybetî li ser 40 çarî bikar aniye bifikirim, ew peyvek yûnanî ye ku alalon tê gotin. Di nivîskarên Peymana Nû bi qasî 20 caran alalon bi kar anîn, di Peymana Nû de jî peyva alalon bi qasî 60 caran hatiye bikaranîn. Berê di demekê de û di prensîpêkê de duyemîn de min ji Kitaba Romayan re hevokên hevîdû bi we perva kiribûn, di beşên 12 heta şazdehan de yên Kitêba Romayiyan de hêşt hevokên hev hene. Ez dixwazim vê lêkolînê li ser namaya ji Efesiyan re û vê prensîpa dawî bi pavkirkirina hevokên din yên li ser hev yên ku bi teşwîqkirina danûstandina bi hev re vê girêdayîne bi dawî bikim. Ev hevokek di Galatî de beşa 5 de tê dîtin, ew dibêje lê di hezkirinê de ji hev re xizmet bikin û piştgirîka hev bikin. Û ew di Galatî 6 û 2 dibêjê barên hevdu hilgirin û di Efesî 4 de jî dibêjê di hezkirinê de hişyariya hevdu bikin. Û Efesî ayeta 4 li hember hev dilovan bin, dilnerm bin, li hev bibihûrînin, çawa ku Xwedê bi Mesîh me bihûrt. Ew di Mesîh de jî dibêje, ew di Efesî 5, 21 de jî dibêje, bi tirsa Xwedê serî li hev du bibin. Mîna nameya yekem a Selanîkî re beşa 4 û jimar 18, loma ew dibêje bi van gotinan hevdu teşwîq bikin ya ku di Yaqûb beşa 5 û ayetan şeşdan de hate gotin ev e, Guneyên xwe ji hev re eşkere bikin û ji bo hevdu dua bikin û di nameya Petrûs a yekemîn de beşa 4 ayeta 10 ew dibêje bila her kes hesab bike ku diyarekî wergirtiye û bi vê yekê jî yê din re xizmet bike. Wekî ku hûn dibînin ev ragihandina ku Xwedê sêwîrandiye û destnîşan kiriye ji ber vê yekê em vê prensîpê bîr bînin ku divê em bişopînin. Ji bo ku em di jiyana xwe de bereketên Xwedê bijerbînin divê em bi hev re têkilî daynin. Bingeh û prensîpên jiyanê, lêkolîna Încîlê, prensîpên mizgîniyê yên ku em pê dijîn.